Merhaba. مشرقة اليوم مشرقة قربان. Em destpêkê bi xêrhatina hevalê xwe dikin, her kesê li vê derê hazir, hevalê me YJŞ'ê û YBŞ'ê, hevalê me Mala Êzdiye û mêvanê me jî. Îro em li vê derê kom bûne ji bo kovan em radestî malbatê wê bikin. Kovan jî jinek Êzdî bû ku ji kampa Holê hat rizgarkirin. Ev derdor heyvek ji kampê hat rizgarkirin li ser destê Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Ji xwe Yekîneyên Parastina Jin YPJ ji destpêka avabûna xwe heta roja îro soza parastina jina û rizgarkirina wa kiriye. Yanî mafê mafê her jinê diparêze, rizgariya her jinê jî dibînê yek ji armancê xwe sereke û di nav de jî jinên Êzdî. Wek kovan ji xwe kovan ne ya yekemîn bû û ne ya dawî jî bû ku wê were rizgarkirin. Ji ber ku her şervanek tevlî YPJ bûye, soza rizgarkirina jina daye, ew ê kesê wek kovan rizgar bikin. Ji xwe em bi hêviya jiyanek nû ji bo wê di nav malbata wê de, di nav civaka wê de û em serkeftinê jê re dixwazin. Ji 2014 û heta roja îro gelek jinên Êzdî ke YPJ pêşengiya wê kiriye û li rizgarkirina wan de rolê herî sereke pêş ketiye û bi destê wan têne rizgarkirin. Ji ber ke 2014 û heta niha ke hîj bi hezara însanê me li destê wan de ne. Yanî 10 sal derbas bûn ke li ser fermanê re. Ne tiştekî normal e em bêjin hem bi zihniyeta xwe mezin kirîne, bi darê zorê ke çend û baweriya wan zimanê wan dûr xistine. Wekî YJŞ'ê û YBŞ'ê heta dawiyê jî ji bona ke careke dî li çenda xwe, li baweriya xwe, bi zimanê xwe jiyan bikin, em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Careke dî wesîla ke keça bi navê kovan hatiye rizgarkirin. Careke dî em spas dikin ji bona YPJ û Mala Êzdiye li ser navê YBŞ'ê û YJŞ'ê dubare spasiya wan dikin. أشكر وحدات حماية المرأة، أشكرهم حيل لأن حرروني من مخيم الهول، وأتمنى يعني يحررون كل يزيدي هم يحررهم مثلي أني، وأشكر بيت اليزيدي هم لأن استقبلوني وجزاهم الله ألف خير، استقبلوني ببيتهم لحد ما يعني جمي أهلي راح ياخذوني، حيل أشكرهم. أشكر مقاومة شنقال لأن جمي علي وراح ياخذوني، أشكرهم حيل راح ياخذوني على شنقال، حيل أشكرهم. ليه كنا؟